Yanî min dixwest ew elabê ev ez pê dilîzim û alem so ez qewanîna cem xwe datî min dixwest ez lebake wilo cem xwe çêkim ez qewanînê wê çêkim. Wilo lebake yanî mufîd bi ne wek va lebê PUBG û Minecraft û ev tiştê wilo. Em yanî min dixwest lebake çêkim cem xwe û mufîd bê zaroka re. Ne wek evê elabê evê neh daketine. Yanî ana zarok ji bedêla herin dibistanê nîvê wextê wa ser mobaylê dire. Eg ser çû bera ser de yanî zê tetbîqekî daxim wilo yanî mufîd bijî û elab jî tê tebin. Belê em tu hêviyê de ne tu bigihê armanca xwe. Niha ev lîstika va tu behsê dikê tu dixwazi çêkê tu dixwazi pêş bixe. Em dixwazin hinekî ser naverokayê nas bikin. Yanî hundirê wê lîstikê de hundirê wê lebê de çi tê de heye dema yek destpêka dikevê tu dixwazi gor xeyalê te te çi plan kirî te çi xetitandî? Yani wek ana ge ewla dikevênê wilo navê wê hebû û fewran ca teheddîn bêne wê bilîzû wele yanî sual bi wek zeka sina yanî wek tetbîqa wek ChatGPT bi. Yani wilo yanî wek Google û hev sê sê xiyarat bin. Yek misal ji bo lîstikê, yek ji bo xwendinê wilo, yek ji bo sual û melumatê tiştê wilo. Te ev tişt hemî te di bala xwe de plan kirine. Belê em hêvîne tu ser bikeve û tu vê lîstika xwe jî tu bi dawî bike. Sax. Gelek.